خبرك خوشن بردوان بکن باشار بینگول کوبدشت و چیای خو نافدار بوش بو چار روشان میوان انقره دو دست بکر باشار دیروکیب چاند و برهم خو درکت پیش پایتختیان گلک سیاست مدار و ولاتی بشتاری برنامه یا وکرین بون نوچه یان من نصیب چلیکشی لوی دره بو امنها بره خو بدن روشن بینگوله روشن داناسینا بینگوله لانقره لناوندا چاندا آتاتürk'e دست بکرن پایتخت انقره و جارجی جی باجار قدیم بینگölere mazuvante dike. Seransere çar roja ji guzan bigrin hatta ingi ve bingöle ji Culubergin deveri bigrin hatta berhemen deskeri hammi taybetmendiyim bajer de roje nasandın eda ve ber paytahtiyam da. Seride Seroke Meclisi Cemil Çiçek, Vezir Darayı Mehmet Şimşek, Vezir Peşketine Cevdet Yılmaz u gelek siyaset medarendin uvelati tevli bernameye danasine bun. سر خیره بی انشاءالله بینگو ولاتک گلک خوشکا زیرو گلک کیف خوش بون سر خیره بی انشاءالله Drojen nasandine de xwarnên bajer yên ji hevxweşiktir berhemên dîrokî û be Culubergên Herêmê di standan de hatin pêşandin. Esnafên bajer jî benda gelê paytextin. Em bingole hatin vederi, em şerema bingole, kevre bingole em hatine bifroşine. Em benda gele peytaxtene, blaverne kevreme bistinine. Em hatine panîrê xwe difroşin. Millet ra deyne nas kirin, hengûvê xwe difroşin, millet ra deyne nas kirin. Bile herkes de bête liha. Em tefsîl dike herkes bête liha. Ürünü me, tiştê me, panîrê me, hengûvê me, hemû tiştê me jî zef temiz e. Vallahi ana em ev kirin, em ji bingole rabin hatin vê dera. Em tiştê bingole çedikin, xwarina bingole çedikin. Ji bo ku bingole em şerê me bêvan dera, tiştê bixwin û memnûn bibin, dilê wan rehat bibe. Em şerê me yekî Ankara rûniştinin, bên vê dera, em jî wan rehat bikin. Wak di tişkî me tune ye. Di bernameyê de dîmenên rengîn jî hebûn. Komagelerî ya bingolê lîstikên xwe yên deverî lîstin û govend girtin. Siyasetmedar jî tevlî govendê bû. Welatiyên ku hatbûn vê derê binasîna çand û kevneşopya çewlikê kêfxweş bûn. ایرو از حوالی خوا ام تفاتنا روز بینگولی زب خوشم مچو بر همه آنو زب رندن زب تایبتن انشالله همه صبر دوام بکن امجی بینی بگرن زب خوشم مچو Welatiyên çewlikê dixwazin ku berhemên wan zêdetir bên nasandin. Em hatine viraj boy bingola me tev organize sanayi bölgesiye kültüra bingola me tanıtmış bakın. Amaca me em bingoliye daha leherciki tanıtmış bakın. Em le bingol yedisi çirme ender seyahatine em fasile xwe ajotin em tinin vira tanıtmışkin bir foşun yani köylü per fakire yani. Em dixwazin ki viyan daha dünyayı da Türkiye ciho tanıtmış dünyayı da tanıtmışkin. Di pêşengê de bala Herîzê de li ser standa şîraniyan bû. Rojen nasandın da de bala herî mezin jî ser qedayîfê bingölê bû. Levra qedayîfê bingölê hem li dervelet hem jî li welatê me gelek bi nav û denge. Dengbêjên çewlikê jî li wê derê bûn. Hello davet kira Rojên nasandina bingolê wê heta 27 mehê bidomin. Hevalê me nasîb çûyî wê derê qedayîfên güzên bingolê xwarî temaşevan neja dîmenên wê ji me re kişandiye bi Xwedê tiştek jî ji me re nanê tisî jî hebûna serê vê sibê me bixwarana ew temên bingolê hemil ser geriyayê îro mecbûr neçarin em jî berê xwe bidin wir ew dengê xweşî guhdarî kiriye çi dengekî xweş bû bala xwe dayê ser xwezî stranek ji me re bigotana me jî banyana ser ekranê bi rastî dengê ji ber ku deşt û çiyayî ne bira ku dengê wan gelekî xweşî